Erdogan şermezar dikin, naletê lê tînin ji bo vî karê hanê ser Kurda dike û kîmya dabê nav zarokê me eyb jê re wera ji bo fedî bike em dev jê bernadin, em tu ji axa xwe jî bernadin. Heta niqutê xwîna me hebin dev jê bernadin. Bajarê xwe jî bernadin. Ava em tê de ne û em dev jê bernadin. Tarîxê cî bi ser cî le em Kurd di ber xwe didin. Tev sîlahê giran ji cem me me ye em li ber xwe didin. Moralê me gelekî xurt e û em bi hêvî ne û hêviyê me di zarokê me de hene, zarokê me yê bi ser kevin şer û berxwedan e. Li alîkî em şehîda vedişêrin, li alîkî şer û berxwedan û em jî li vê dekê em piştgiriya zarokê xwe dikin û em dê înşellah ku îrada me hebe em ê bi ser kevin. Em jî pişta zarokê xwe. Bê çawa me bajarê xwe yê Kobanê me ji me ji destê çeta derxist, em ê bajarê xwe yê Serêkaniyê jî em ê derxînin û înşellah em ê bi ser kevin. Em bi hêvîn hêviyê me zarokê me dihenin înşellah. Axa me re her her tiştî me re de şeref û namûsa me re gişt de. Ax a hem jî axa xwe bera nedin û berxwedan û bera îrada we xurt be. Em xwe zarokê xwe vê gotinê dibêjin. Zarokê me yê li ber xwe bidin û wê bi ser kevin wê ev berxwedan bi ser kevin. Îrade hebe berxwedanî hebe bi ser kevin. Walla hestê me pir xurt e û pir tîk e û em dikin derbasî Serêkaniyê bibin û em herin bajarê xwe û Anha berê me li serê Kaniyê ye û em dirin bajarê berxwedanê û me pir berxwedan li serê Kaniyê kir û serkeftin a me ye û em pir moralê me xurt e û em dibêjin em ê tim di ber xwe bidin û em nahêlin yek dijmin derbasî erda me bibe û serkeftin a me ye. Em ê herin berxwedaniyekê hevalê me di şer û çeverê şer de ne. Erdogan hovaneyî girtî ser şehba me ka çi dawê li me dike, çi ji me dixwaze. Yanî em em li beledê xwe ne, em li welatê xwe ne. Ev hovanê Erdogan çi ji me dixwaze. Em dibêjin îşela heya nuqte xwîn di canê me heye em ji pê em ji pê doza xwe venagerin û em ê li pê şehîdê xwe bin û em ê şerê xwe bikin û em ê berxwedaniya xwe bikin heya nuqte xwîn di canê me heye. Welatê me yî û em ê herin cîwarê me yî û em natirsin em ji va hevalane çêtirin û şehîd namirin şehîd namirin şehîd. Dirbesî dirbesiya me ye Erdogan nikar têkevê de. Berxwedan jiyan e.